Dema xweş bi bînerên hêja îro heştê Gulan 2024 ji rojan roja çarşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê asta herêmê û cîhanê rû dane mêjwere pêşkêş bikin. Berê bînerên hêja Serokatiya Lijneya Disiplînê ya Dewleta Tirk ya dagirker bi hinceta cezayê disiplînê sê mehên din jê ji cezayê qedexekirina hevdîtina bi Rêber Apo re ragihand Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyeyê derbarê vê yekê de daxuyaniyek da û got, Em daxwaz dikin ku rêxistin û saziyên mafê mirovan yên cîhanî û navneteweyî Tirkiyeyê neçar bikin ku polîtîkayên tinekirinê rake, li aliyeke din tecrîda mutleq a li ser Rêber Apo jî bi dawî bike. Însiyatîfa ji bo azadiya Rêber Apo a Sûriyeyê cezayê disiplînê yê li Rêber Apo hatî birîn bi daxuyaniyekê şermezar kir. Însiyatîfê diyar kir ku dewleta Tirk bi rêya ferzkirina cezayên disiplînê dijî Rêber Apo careke din kîna xwe ya li hember Kurdan eşkere kir û got, Dewleta Tirk li kêleka tecrîdê ferzkirina cezayên disiplînê didomîne. Lê belê li hember wan sûcên dermirovî û hovane Rêber Abdullah Ocalan berxwedanek dîrokî dimeşîne. Însiyatîfê bang li gelê Kurd û azadîxwazên Tirkiyê û cîhanê kir ku ji bo bidestxistina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo têkoşînê mezin bikin. Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Ocalan jî bi heman armancê daxuyaniyek da û destnîşan kir ku cezayên nû yê disiplînê, rûyê herî faşîst ê desthilata AKP-MHP'ê li dijî gelê Kurd û dostên wan nîşan daye û got, Dem hatiye ku pêngava azadiya Rêber Apo ku bersiveke li dijî tecrîd û êrîşane veguhere serhildaneke nû. Akademiyê bêdengiya Neteweyên Yekbûyî Konseya Ewropayê li dijî tecrîdê şermezar kir û got, Bersiva Wezareta Dadê ya dewleta Tirk îsbat kir ku li ser Îmraliyê polîtîkayê qirkirinê heye. Di dewama daxuyaniyê de ev bang li gelê Kurd û dostên wan hate kirin. Ji bo fikrên Rêber Apo ji Rojhilata Navîn û gelên cîhanê re ragihînin, bi polîtîkayên afirîner li her qadê divê fikrê Rêber Apo belav bikin. Tecrîda li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Malbatên şehîdan ê Kantona Firatê jî têkildarî tecrîda li dijî Rêber Apo daxuyaniyek da û bang li CPT kirin ku bi erka xwe rabe. Di daxuyaniyê de hate gotin ku tecrîda girankirî ya li ser Rêber Abdullah Ocalan neqanûnî ye. Nîşan kir ku Rêber Ocalan îradeya gelê Kurd û vîna gel temsîl dike. Gelên azad li cîhanê hêjayî piştgirî û rêzgarkirina wî ji zîndanên faşîzma Tirk in. Malbatan bang li rêxistinên navdewletî û mafê mirovan kirin ku dawî li tecrîda li dijî Rêber Apo bînin. Bang li hemû rêxistinên navdewletî yên mafên mirovan û civaka navdewletî dikin tevlî vê kampanyayê bibin da ku dawî li tecrîda ne mirovî û ne qanûnî ya li ser wî pêk hatî di dema herî nêzik de serbestberdana wî bi erkên xwe yên exlaqî û qanûnî rabin. Şêniyên Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî Mexmûr jî bi daxuyaniyekê bal kişandin ser tecrîda giran kiriya li ser Rêber Abdullah Ocalan. Ji bo vê em vê biryarê wek gelê Wargeha Şehîd Rustem Cûdî bi hemû kîn û nefreta xwe şermezar dikin, vê bêbextiya. Xizmên girtiyan yên di çarçoveya çalakiyên Deng Bide Azadiyê de ji bo bi Wezîrê Dadê re hevdîtinê bikin çûn ber wezaretê. Xizmên girtiyan gotin hûn qebûl nakin ji tecrîd heye, em bi daxwaza rakirina tecrîdê hatine vir. Malbatên girtiyan ku çalakiyên xwe derbazî qonaxeke nû kirin ji bo piştgiriyê bidin çalakiya boykotê ya girtiyan xwestin bi Wezîrê Edaletê re bêne gel hev. Xizmên girtiyan yên ku ji saetên sibehê ve li Enqereyê bûn dema ku xwestin biçin Wezareta Edaletê hatin astengkirin. Destûr nedan parlamenterên Partiya Wekevî û Demokrasiyê û xizmên girtiyan yên ku çûne meclisê jî minûbîsê dakevin. Parlamenterê dem Partî yê Mûşê Sirri Sakak ji polîsên ku xwestin dayikan asteng bikin re bertek nîşan da. Dayikan bertek nîşanî astengiya polîsan dan û gotin, Guh bidin me, zarokên me di zindanan de ne. Em ji bo çareseriyê hatine vir. Em dibêjin bila tecrîd rabe, ji ber vê em hatin. Muxatabê me Wezîrê Edaletê ye. Piştî destûr nehate dayîn ku dayik biçin Wezareta Edaletê, dayikan li ber deriyê meclisê daxuyanî çapemeniyê dan. Piştî daxuyaniya dayikan bi dirûşmeya Bijî berxwedana zindanan, Hak, hiqûq, edalet ketin meclisê. Kapatalım bak Ceylan Hanım olmaz. Kapatalım. Kapatalım bak kapatalım bak. Vekil, vekilim hayır kapatalım. Hayır, hayır pankartın bir şey yok. Dayı bir sakin ol sen ya. Ben sen bir sakin ol ya. Sen bir sakin ol. Burada şey yarat. Hayır öyle değil. Konuşsunuz. Bakın sırrı hak değil tamam. Tamam. Ben diyorum ki açıklayın. Tamam sadece Bak sırrı açıklama değil, değil. ibaret değil. Burada başka İstişare. insanlar var. Onlar Başka insanlar kim? Başka insanlar gelmeyecek Talebi demiştik. iletmeye Demiştiniz çalışan tamam. insanlar şurayı gösteriyor. Sayın Vekilim gelmeyecek. Bak Yani em em Diyarbakır em ji bo demekî em hatine ji me me wekîlê xwe re bibêjin tu xebere wekîlê me tu xebere tu însanê me ji jê tune em dayik me biryara xwe daye me gotiye em ê herin bi edalet beqanî ji bo yek demekî zarokê me di zindanê de ne di bin tecrîdê de ne dernakevin gurişê dernakevin telefonê ji wê bonê me gotiye em herin bi edalet beqanî. Hak, adalet, hak, hukuk, adalet. Em edalet dixwazin. Her însiyatîfa ji Kurdistanê re Aştî ya Îngilîstanê nameyek ji CPT'ê re şand û jê xwest ku bi lez şandeyekê bişîne greva Îmraliyê. Di nameyê de hate diyarkirin ku Rêber Apo nûnerê milyonan Kurdan e û agahî newergirtina ji wê ji bo gelê Kurd ji mijareke hesas e, lewra bang û daxwaz ji CPT'ê hate kirin demildest şandeyeke bişînin greva Îmraliyê û fikarên heyî ji holê rake. Însiyatîfa ji Kurdistanê re Aşîtî ya Îngilîstanê ku ji parlamenter, endamên sendîkayan, akademîsyen, parêzer, lord û rewşenbîran pêk tê, ji bo tecrîda li ser Rêber Apo bi dawî bibe, nameyek hevpar nivîsandin. Name ji Serokê CPT Mîtşer re hat şandin û tê de banga şandina bi lez şandeyekê li greva Îmraliyê hat kirin. Di nameyê de banga berpirsiyariyên xwe demildest bi cih bînin hat kirin û hat xwestin ku ji bo Rêber Abdullah Ocalan demildest bikevin nava liv û tevgerê de. Hate destnîşankirin ku Rêber Abdullah Ocalan yê ku ji aliyê bi milyonan Kurdan ve weke nûnerê wan yên siyasî tê dîtin, ev sê sal in ji aliyê dewleta Tirk ve li greva Îmraliyê tê ragirtin û bi tu rengî destûr nayê dayîn ku peywendî pê re bê çêkirin. Di vê çarçoveyê de hat gotin, Bi vê tecrîda dermirovî û derqanûnî, têkiliya Rêber Apo ya bi malbat û parêzeran re di nava valatiyeke îzalasyonê de hatiye hiştin. Di dewama nameya ku ji Serokê CPT Mîtşer re hat şandin de, hate diyarkirin ku ev rewş ji bo Kurdan mijareke hesas e wiha hat gotin. Ji ber van sedaman em ji we daxwaz dikin ku weke CPT demildest bikevin tevgerê, ancax bi vî rengî wê tirs û fikarên me derbas bibin. Weke CPT mafê we heye ku hûn serdana hemû cihên girtinê yên dewletên ku aliyê peymanê ne bikin û Tirkiye jî di nava van dewletan de ye. Dewleta Tirk xwedî wê berpirsyariyê ye ku destûrê bide we ku serdana Birêz Ocalan bikin û bi rengekê taybet pê re hevdîtinê bikin. Însiyatîfa ji Kurdistanê re Aşîtiya Îngilîstanê di dawiya nameyê de bi bîr xist ku CPT divê li gorî madeya sêyemîn ya Peymana Konseya Ewropayê tevbigere û got, Divê ji bo kontrolkirina tenduristiya Birêz Abdullah Ocalan şandeyekê bişînin Girava Îmraliyê. Bi her li Ceneva Swîsreyê jî êşkenceya li Îmraliyê hate şermezarkirin û şehîdên meha Gulanê jî hatin bibîranîn. Di çalakiya ku bi li ber Ofîsa Neteweyên Yekbûyî ya li bajarê Cenevê yê Swîsreyê di çarçoveya pêngava Dem Dema Azadiyê ye di her roja çarşema tê lidarxistin de şehîdên meha Gulanê jî hatin bibîranîn. Di çalakiya rûniştinê ya ku ji 25 çileya 2021 ve Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di dome de îşkenceya li Îmraliyê hate şermezarkirin. Çalakiya rûniştinê ya vê hefteyê aktîvîstên Tevgera Jinên Şoreşger û Tevgera Jinên Ciwan ên Têkoşer dewr girt. Li ser navê Komîteya Çalakiyan Ramazan Amed axivî. Amed, berpirsyarên Komîteya Pêşîlêgirtina Îşkenceya Ewropayê CPT, Neteweyên Yekbûyî û Saziyên Navneteweyî ya li hemberî îşkenceya tecrîdê bi bîr xistin û anîn ziman ku Êrişên dagirkeriyê yên li dijî Başûrê Kurdistanê bi hevkariya dewleta Tirkiyê û PDK'ê pêk tên. Amed li dijî êrişên li ser. Her çar beşên Kurdistanê banga xwedîderketina têkoşîna gerîla kir. Belê her li Kantona Firatê jî li ser jiyana Rêber Abdullah Ocalan, fikrê Rêber Apo, komploya navneteweyî û tecrîda li Îmraliyê konferansek hate lidarxistin. Tevgera Ciwanên Şoreşger û Yekîtiya Jinên Ciwan ya Kantona Firatê derbarê Rêber Apo de konferansek lidarxist. Konferans bi beşdariya xwendekar, ciwan û endamên saziyan li bajarê Kobanê hate pêkanîn. Di konferansê de perspektîfên Rêber Apo hatin xwendin. Piştre sînevîzyonek li ser jiyana Rêber Apo ji ji bo beşdaran re hate pêşxistin. Piştî vê Rêveberê Desteya Ciwan û Werzîşê Avişîn Misto axivî û got, Em bi saya fikrê Rêber Apo gihiştine vê astê. Asta ku niha em bi zimanê xwe fêr dibin ku weke xewneke ji me re bû. Beşdaran jî nerazîbûnên xwe li dijî komploya li dijî Rêber Apo nîşan dan, tecrîd şermezar kirin. Konferans bi encamnameyekê bi dawî bû. Di encamnameyê de hate gotin, ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo divê çalakiyê werin berfirehkirin. Dewleta Tirk a dagirker di wexteke ku çinîna berhemên li herêmê dest pê kiriye de bi çekên giran herêmê dide ber topan li Şehbayê di encama topbaranê de zeviyek şewitî. Dewleta Tirk a dagirker doh bi şev gundên Umhoş, Minix, Radar û Hilûsa yên Şehbayê topbaran kir. Guleyek obîsya ku nava gundê Umhoş ketiye jî neteqiya. Di encama topbaranê de zeviyeke welatiyan jî hate şewitandin. Şêniyên gundê Umhoş dibêjin, topbaranên dewleta Tirk yên rojane ji bo wan metirsiyê çêdikin. Her wiha ji ber topbarana dewleta Tirk zeviyên wan şewitiye. Cotkarên Kantona Cizrê jî ji ber êrîşên dewleta Tirk yên li ser herêmê jî mewsîmên berhemên xwe yên çandiniyê bitirsin. Erdê me giş hemû rixêsî bûn. Tirka ji beriya sê çar sala gundikî me kuştin. Em rixê sînor gelekî ditirsin. Pirsgirêk ji me re derkevin. Em newêrin bi şê esle hene bi ser erdê xwe de. Em erdê xwe çênin, lava erd nakevin. Ta çaxê derasa û çaxê derasa jî ku dê siba em ê çin esrê em ê ên. Yanî me şeş saeta şixulin û dê berê berî me esr esrê berî mexrebî em têne rexê xwarê. Em mistehdifin daîmen ji qîmelê dewleta Tirkî ve. Yanî destê me ser dilê me. Em nê saetan dadikevin nêv erdê xwe em niza çi me re çêbê. Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di sala 2020 de biryara derxistina welatiyên Sûrî ji Kampa Holê girt. Di vê çarçoveyê de Rêveberiya Kampa Holê 69 malbatên din ên ji Dêra Zorê ber bi herêmên wan ve vegerand. Li Dêra Zorê jî ji bo van kesan alîkarî têne kirin û derfetên kar jî têne peydakirin. Rêveberiya Kampa Holê 69 malbatên ji Dêrazorê yên di kampê de dimînin vegerandin herêma wan. Rêveberiya Xweser a Demokratîk ya Bakur Rojhilatê Sûriyê di sala 2020 an de beriya derxistina Sûriyeyiyan ji Kampa Holê derxistin. Ji wê demê heta niha 54 beş ji kampê derketine û vegeriyane herêmên xwe. Di beşa îro de 254 kes hene ku piraniya wan zarok û jin in. Şandeyekê Rêveberiya Xweser, Hevserokê Nivîsgeha Kar û Barên Penaberan û Koçberan çavdêriya derxistina beşê ji kampê kir. Têkildarê mijarê Hevseroka Nivîsgeha Kar û Barên Penaberan û Koçberan Meryem Îbrahîm behsa derxistina welatiyên Sûrî ji kampê kir û wiha got. Rêveberiya Xweser ji nêz ve van kesan dişopîne. Ji ber ku di nava salên borî de rastî gelek fikrên tundrew hatine. Ji ber wê me cihên perwerdeyên taybet ji bi wan vekirin da ku di pêşerojê de tevlî civakê bibin. Cigirê Desteya Rêveber a Meclîsa Rêveber a Dêrazorê Fethî El Tiêş ku ev jî çavderiya derxistina malbatan kir, anî ziman ku li Dêrazorê amadekariyan ji bo wan têne kirin. Meclisa Dêrazorê ji bo ku rewşa malbatên li herêmê bi cih dibin bişopîne komîteyek ava kiriye. Bi rêya vê komîteyê alîkarî ji wan re tê pêşkêşkirin û derfetên kar tê peydakirin. Yek ji jinên ku ji kampê derket wiha kêfxweşiya xwe anî ziman. Em gelekî kêfxweş in bi vê derketinê. Di salên borî de me gelek zehmetî dît. Êdî em dixwazin li warê xwe bijîn û zarokên xwe fêrî jiyana rast bikin. Piştî danûstandinên di navbera Qesede û rûspiyên kantona Dêrazorê de rewşa kesên wê vegerên kantonê hat nîqaşkirin. Ev gav bi kefalata rûspiyan bû malbatên têne derxistin daye. Kongra Sar ya bajarê Hesekê li heft bajarokan dest bi pêşhilbijartina namzetên jin yên hevşaredariyê kir. Her wiha Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Kantona Firatê jî Lijneya Komseriya Bilind ya Hilbijartinê a Kantonê ava kir, lijne jî ji heşt endaman pêk tê. Li gorî nexşeya nû ya Herêma Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê gelek guhertin hatin çêkirin. Di hundirê kantona Cizîr de ji xênî bajarê mezin yê Hesekê û Qamişlo 15 bajar û 40 bajarok hatin sazkirin. Kongra Star li heft bajarokên ku nû hatine avakirin dest bi pêşhilbijartinên namzetên jin yên hevşaredariyan kir ew jî ev in. Şaredariya Qibûr Qirajna ya girêdayî Til Temrê, bajaroka Hirîrî ya girêdayî Şedadê, Til Tewîl û Red Şegra, Umumdêf, Mergeda û Mexrûma ya girêdayî bajarê Hesekê ne. Li aliyekî din Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Kantona Firatê jî Lijneya Komseriya Bilind a Hilbijartinan a Kantonan ava kir, lijne ji heşt endaman pêk tê. Berdevka Kongra Star Zozan Bekir derbarê hilbijartinan û pêşhilbijartinan de axivî. Zozan Bekir diyar kir ku tevger û rêxistinên jinan di nava xebatan de ne û got, Êdî xebatên lidarxistina hilbijartinên navxweyî yên şaredariyan rojeva me ya sereke ye. Xalê yekemîn cara yekemîn bû jin di asta Bakur Rojhilatê Sûriyê de, di asta Rojhilata Navîn de, di asta em dikarin bibêjin dinyayê de jî yanî gavekî nû bû ku jinan bi xwe bi xwe namzetên xwe diyar kirin, jin bi xwe hilbijartinên navxweyî ji alî jinan bi xwe dihatin lidarxistin. Zozan Bekir ev pêşhilbijartin bi yek ji destkeftiyên şoreşa jinan bi nav kir. Yek ji destkeftiyên şoreşa me bûn ku careke dinê wekû dibêjin ew jî derbasî nava wa destkeftiyan bû ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de em dibê rojane jin tekoşîn dikin, rojane berxwedanî tê kirin, rojane gavên nû tê avîtin. Ev jî gavekî nû bû. Zozan da zanîn ku jin nûneriya xwe bi vîneke azad hilbijartine. Wedî jî dayikên me yên bi temen mezin, jinên ku bi rastî nexweş bûn û nikanbûn bimeşiyan jî lê hema ji bo namzetên xwe diyar bikin û ji bo dengê xwe bi rengekî azad werin bidin, bi hêjmarekî mezin yên jinan berê xwe dane cihên ku sandiq lê hatin danîn û. Zozan Bekir bal kişand ser herêmên ku ji çeteyên DAIŞ'ê hatine rizgarkirin û destnîşan kir ku wê jin van herêman bi pêşengiya Kombûna Jinan a Zenûbiya avakirina şaredariyên demokratîk bikin. Bi pêşengtiya jinan careke din hilbijartinên navxweyî li wir jî hatin kirin, hilbijartinên destpêkê ê giştî li wê derê jî bi pêşengtiya meselen jinên Zenûbiya. Berdevka Kongra Star Zozan Beker diyar kir ku hilbijartinên siyê Gulanê dê bi xwe re vîna jin, ciwan û gelan nîşan bide. Em careke din banga wê dikin yanî wê çareserkirina aloziya ku li Sûriyê heyî bi destê gelê Sûrî bê û pêşengtiya wê jî vayê gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi tevahî pêk hat. Velîbînerên hêja li Der'ayê di encama teqînekê de du leşkerên hikûmeta Şamê hatin kuştin û du jî birîndar bûn li aliyekê din. Çeteyên ku dewleta Tirkiyê şandine Nîjerê mirî vedigerin herêmên dagirkirî herî dawî çar cenazeyên çeteyên Sûrî ku li Nîjerê hatine kuştin vegeriyan herêmê. Li parêzgeha Dera tevî çareserkirina rewşê hîn jî şer, êrîş û kuştin bi dawî nebûne. Navenda Çavdêriya Mafên Mirovan a Sûriyê ragihand ku li ser rêya bajarê Harre û bajarokê Zemrîn ê bakurê Derayê du erebeyên hêzên hikûmeta Şamê teqiyan. Di encamê de du leşker hatin kuştin, du jî birîndar bûne. Hate ragihandin ku kesên nenas bombe di her du erebeyan de bi cih kirine. Çavdêriye da zanîn bi vê daneyê re hejmara kesên ji destpêka salê ve. li herêmê hatine kuştin derket 148an. Şandina çeteyên Sûrî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve bo welatên din ku terora xwe belav bike zêdetir dibe. Dewleta Tirk piştî Lîbya û Qerebaxê niha berê van çeteyan dide Nîjerê. Dewleta dagirker van çeteyan li herêmên dagir kirin perwerde dike, amade dike û wan dişîne Nîjerê. Herî dawî nêzîkî 550 çete ji Firqet Siltan Murad, Firqet Silêman Şah û El Emşat li beramberî 1500 dolarên Amerîkî berê xwe dan wî welatî. Niha ew çete mirî bi ser welat û malbatên xwe de vedigerin. Çavdêriya Sûrî eşkere kir ku çar cenazeyên çeteyên Sûrî ku li Nîjerê hatibû kuştin vegeriyan herêmên dagirkirî. Her wiha dewleta Tirk jî pereyên wan yên mehane ku 1500 dolarên Amerîkî diyar kiribû tenê 1250 dolarî dide wan. Çavleriye ku di dehê Hezîrana 2024 de li Başûrê Kurdistanê hilbijartina parlamentoyê were lidarxistin, lê doh Dadgeha Federal ya Iraqê ragihand ku wan li gorî fermaneke dewletê biryara erêkirina lîsteyên namzetan bo hilbijartinê rawestandiye hema piştî vê yekê Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartinan ya Iraqê jî biryara Sekinandina karobarên hilbijartinê de têkildarî vê yekê Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistanê YNK'ê biryara komîsyonê daxuyaniyek da û got, Em vê biryara her du aliyan jî red dikin. Bêtirî du salan e ku ji bo hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê pêk bê biryar têne girtin. Serokê Hikûmeta Başûrê Kurdistanê yê demborî Neçîrvan Barzanî bi xwe jî çar caran biryara hilbijartinê da û roj diyar kir. Lê heta niha jî ev hilbijartin pêk nehatiye, hertim ji ber nakokiyên di navbera aliyên siyasî, destwerdana welatên derve tê taloqkirin. Niha jî çav li rê ye ku dehê Hezîrana 2024 an de hilbijartin were lidarxistin. Lê PDK ya ku ji encamên hilbijartinê ditirse, ji bo paşxistina dema hilbijartinê derî bi derî digere. Di demekî de ku Neçîrvan Barzanî li Îranê bû, Mesrûr Barzanî jî ji bo paşxistina dema hilbijartinê li Dadgeha Federal ya Iraqê gilî tomar kir. Mesrûr Barzanî di giliyê xwe de xwestibû ku kar û barên ji bo hilbijartina dema şeşem a Parlamentoya Başûrê Kurdistanê were sekinandin. Doh Dadgeha Federal ya Iraqê ragihand ku wan li gorî fermaneke dewletê biryara erêkirina lîsteyên namzetan bo hilbijartinê rawestandiye. Li gorî biryarê wê ev mijarê rawestandî bimîne ta ku doza Mesrûr Barzanî bi encam dibe. Piştî vê biryara dadgehê daxuyaniyek jî ji berdevka Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartinên Iraqê Cumane Xelayî hat. Cumane Xelayî ragihand piştî biryara dadgehê wan bi awayek demkî heta bi encambûna giliyê ku li ser hilbijartinê hatiye kirin biryara sekinandina kar û barên hilbijartinê dane. Piştî vê biryarê Navenda Kar û Barên Yasayî ya YNK'ê daxuyaniyek da. Li gorî daxuyaniyê YNK'ê biryara Komîsyona Hilbijartinên Iraqê ya derbarê sekinandina kar û barên ji bo hilbijartinê de red kiriye. YNK'ê diyar kir ku biryara dadgehê li ser çawaniya dabeşkirina kursiyên parlamentoyê ya bi ser bazinên hilbijartinê de ye, hemû kar û barên hilbijartinê nagre nava xwe. Bi li her Rêveberiya Xweser ya Şengalê hewl dide rê li ber vegera gel ya Şengalê veke, PDK jî bi hemû rê û rêbazan li dijî vegera gel û îradeya gel kar dike. Dadgeha Federal ya Iraqê ji bo koçberên kampên Başûrê Kurdistanê biryara girtina dibistanan da, wê êdî zarokên Êzdî li kampan nekaribin biçin dibistanan, lê mafê wan heye dema vegeriyan Şengalê dibistanên xwe dewam bikin. Li Şengalê dehemîn salvegera fermana Sisiyê Tebaxa 2014 nêzîk dibe. Rêveberiya Xweser a Şengalê hewl dide rê li ber vegera gel a Şengalê veke û îradeya nû jî li gorî xwestekên gel ava bibe. PDK jî bi hemû rê û rêbazan li dijî vegera gel û îradeya gel kar dike. Dadgeha Federal a Iraqê di nava hefteya borî de ji bo vegera koçberên Êzidî yên li kampên Başûrê Kurdistanê biryareke girîng da. Li gorî vê biryarê wê di siyê Tîrmeha 2024 an hemû dibistanên li kampan bi temamî werin girtin û careke din venebin. Wê êdî zarokên Êzîdî li kampan nikaribin biçin dibistanan. Lê mafê wan heye dema vegeriyan Şengalê dibistana xwe dewam bikin. Wezareta Perwerdehiyê ya Başûrê Kurdistanê ji bo betalkirina biryarê serî li Dadgeha Federal a Iraqê da. Dadgehê serlêdana wezaretê red kir, biryara girtina dibistanên li kampan careke din erê kir û ev biryar misoger kir. Hevserokê Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê Nayîf Şemo derbarê van bûyeran de û herwiha têkildarî proseya avakirina îradeya nû ya Şengalê axivî. Nayîf Şemo diyar kir ku ne gelê Şengalê ne jî Rêveberiya Xweser a Şengalê vegera îradeya kevin a PDK'ê qebûl nakin û wiha dewam kir. Yek mesafe em lê dinêrin. Bê firq û cidayî. Dareya nû ya Şengalê wê li gor qanûnên Encûmena Meclisa Mûsilê were danîn. Encûmena Meclisê xwedî maf e ku îradeya ji nû ve ava bike. Lê pêwîst e ev li gor xwesteka xelkê wê herêmê be. Rêveberiya Xweser a Şengalê jî li gorî xwestekên gel tev digere. Nayîf Şemo derbarê vegera koçberan de bal kişand li ser biryareke girîng a ji bo vegera koçberan û ev agahî dan. Dadgeha Federal a Iraqê derbarê vegerê de biryareke nû da ku divê gelê me zanibe. Careke din wê li kampan dibistan neyên vekirin. Bila gelê me yên li kampan vê jî zanibe û bi dilekî rehet vegerin ser cih û warê xwe. Teserruf bi kêfa xwe. Belê li Qamişlo Yekîtiya Rewşenbîran ya Kantona Cizrê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi şahiyekê dîwana helbestvanê Kurd Melevan Resûl îmze kir. Şahiya îmzekirinê li Parka Xwendinê ya bajarê Qamişlo li dar ket. Di şahiyê de bi dehan helbestvan û nivîskarên kantonê beşdar bûn. Hevserokê Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cizrê Ebûd Mexso Bi xêr hatina beşdaran kir û li ser têkoşîna helbestvan Melevan Resûl û rola wî di pêşxistina helbest û wêjeya kurdî de bi giştî axivî. Piştre helbestvanên beşdar helbest xwendin, dîwan hate îmzakirin û li beşdaran hate belavkirin. Dîwan a bi navê Pîdar e. Dîwan ji nivîsandina nivîskar û helbestvanê kurd Melevan Resûl a ji 415 helbestan pêk tê. Şehîdên ku îro bi saya wan em li vê derê rûniştînê, sekinînê, çalakiyê xwe li dar dixin û bi ewlehî ku ti kes nikare peyvekê yan jî gotineke nexweş Kîjan cî be li bînî ser ziman ya di ber guhê me re derbas be. Azad çima hûrmê hewala minî bi dûrî jiyana kevê dêja. Hê mirovî pir nezanî qamet û mêj û zikir. Moxekî zerdeştî kal bû. Şîn kirin bax û zevî. Sîsika evra di yasa. Min ji hevdu kir du bir. Belê em jî pirtûka mamosta Melevan Resul ku pêşkêşvanê televîzyona me ya Ronahî TV yek jî pêşkêşvanê herî kevn yê televîzyona me jî pîroz dikin û ji bo wê jî serkeftinê dixwazin belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya dawiya rojê û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.